Ji Bakurê Kurdistanê heval Leyla Zana Mehmetê axaftinê dikin. Nîşana serkeftinê mijar. Kobanê, stêrka Rojhilata Navîn. Ez serxweşî tenê nadim we. Ez dibêm hêviyê we yê mezin riya ku hevalê Salih Muslim vekir wê bibe riya azadiyê. Ez va hesta we silav dikim, heb bi heb we hemêz dikim. Çavê zarokan radimîsim. Em îro xemgîn in. Xemê me yî sedsale hîvî dikim. Xema dawiyê xema ku hevalê Salih Muslim bi me da jiyandin bibe a dawiyê. Ez cangoriyê do jî bibîstînim. Em negihiştin merasima oxirkirina wan. Heb bi heb malbata ra dibêm. Destê wa dayika ra dimîsim. Ji baba ra dibêjim, 100 sal we bi hêvîkî mezin, we bi aramîkî mezin, we me anî heta vê rojê. Em hatine ketine tengasîkî wisa ku ya em ê azad bijî yan jî em ê qet nejî. Ji ber vî em bi xwe bawer bin, em bi zarokê xwe bawer bin, em bi ciwanê xwe bawer bin. Em bi rê rêbazê ku nîşanî me didin û heya niha Başkan Apo li ser yek tiştekî pir sekinî digot netewa xwe çêkirin. Netewek demokratîk ku hemî beşê jiyanê karibin xwe di nava wê netewê de bibînin. Me jê fehm nekir. Digot ez dixwazim tiştekî bikim. Herî dawî 2015 de hevdîtinê de min vî ji devî wî bihîst. Ez ser navê tu kesî tu caran naaxivim hûn dizanin. Got ez ne li hember ku Kurd bibin xwedî dewletik. Lê ez dibêm Kurd bira li gorî taqet û quweta xwe tev bigerin. Taqeta wan çi be, bira li wê gorê tev bigerin. Bira li wê gorê xwe amade bikin. Cîhan diguhere. Cîhana ku îro em tê de dijîn hemî mij û ewr e. Tu kes nizane sibê wê çi bê serê kî. Hûn dizanin dewletê li rex me hemî heb heb dirûxin dikevin. Îro cîhan ne di nava aramiyê de ye. Hûn bawer bin ê ku di nava aramiyê de ne hûn in dîsa. Hemî nikarin bi keys serê xwe deynin ser be'lîm û razê. Ji ber ku çemberek ji agir çê bûye û hemî cîhan û hemî gel di nav de dijî. Dîsa jî ê bi hêvî miletê Kurd in. Di vî warî de em bi we serbilind in. Hêvî her tişt e. Em ê hêviyê xwe xurttir û meztir bikin. Ez dizanim, ez di rûyê we hemiya de dibînim. Hûn tev xemgîn in. Me jî vê xemgîniya kûr 2015 de em jî jiyan li Bakur. Lê îro ji do çêtir e. Wê sibê jî ji îro çêtir be. Em ê hêviyê xwe dest bidin destê hev, mil bidin milê hev, em ê tenê pişta xwe bidin gelê xwe. Em gere bi xwe bawer bin. Gava meriv bi xwe bawer be, meriv yekîtiya xwe kûrtir û xurttir bike, hemî cîhan wê ji meriv re hurmet bike û rêz bigire. Em ne dijî ti qewmî ne. Çi qewm dibe bira bibe, em divê Xwedê Teala teva daye. Bira xwedî maf bin, azad bijîn. Bi me re an ne bi me re. Lê ji bona ku em jî azad bijîn. Em ê jî têbikoşin. Ji ber ku me êrîşî tu kesî nekiriye. Tenê mirinê layiqî me dîne. Rast e, em bê çavşikandin diçin mirinê, lê gere em zanibin wek hostakî bi ziravî em karibin jiyanê jî ava bikin. Jiyan meş baş e, çalakî baş e, duruşme û slogan ji bo hişyarbûnê baş e, lê şikir hewcî hişyarbûnê nîne ji ber ku gelê me îro ji me hişyartir e. Hewce ye em bi hev re heta ana we çawa kiriye kûjbûna me mînak in. Kovan ji bûna me mînak e. Xewnê min bû ku min digot ez vî xeyalê xwe bînim cî, ez kingê herim Kobanê. Bi rastî ez ê piştî Newrozê Batman. Min digot ez ê werim. Heftekî deh roj min ji hevalê rêvebir re telefon kir. Min got hûn kingê bixwazin ez di emrê vî gelî de me ez jî dixwazim werim ber lingê wan. Gotin tu kingê bixwazî min got na. Ji ber ku hûn di nava alozîkî de ne. Wextê we pir bi rûmet e. Ez naxwazim ez jî bibim baş ji we re. Lê ez dixwazim werim wa gelê me dayikê wa be wan destê wey paqij dayik me heb bi heb destê wa maç bikim. Ji we re rêz bigirim. We hemêz bikim. Çavê ciwana û piçûka maç bikim. Ji ber ku em wek bedenekî însan in. Hinik ji me mil, hinik çav, hinik guh. Gava ku em bibin yek bi Xwedê, em quwetik mezin in. Li Rojhilata Naverast bêyî me aşîtî nabe. Em ê pêşevanê aşîtî û jiyana azad bin. Lê taqet jî lazim e. Em ê dayîn û stendinê xwe bi cîhana em bêjin ku. Di qada medenî de em ê dayîn stendinê xwe bi wara jî bikin. Karê dewlete karê menfîeta ye. Em nikarin dijî kesî bin jî û pişta xwe bi kesî ve jî girê bidin. Em birayê hemî xwişk û birayê hemî gelan e. Em ne dijî ti kesî ne. Em ê jî pêşeroja xwe bifikirin û em ê pêşeroja xwe ava bikin. Ez zanim min pir dirêj kir. Lê dilê min têr tije ye. Min nedixwesta wisa bi kurtasî hema werim we ji dûrî ve bibînim. Lê bi Xwedê 24 saet wext dane me. Gotine gere hûn çi wextî de derî de derbas bûne hûn wî wextî bipetirin. Hêvîdar im pêşerojê em karibin wek deriyê mala xwe deriyê aliyê Kurdistanê heb bi hev vekin û em li gorî wextê xwe, nêrîna xwe û xwestina xwe bi gelê xwe re bicivin, wextê xwe, fikrê xwe, hest û remanê xwe parve bikin. Ez bêm hevalê Salih. Herî dawî ez û te ji welatkî heta welatê din çûbûn. Em ji Fransa heta Belçîka çûbûn. Lingê te werimîbûn. Te hin neda nedistend. Lê te digot bira yek deqekî me vala derbas nebe. Ji bo ku em gelê xwe nêzî hev bikin. Em netewek in, em ê jî wek netewê serbilind di nava azadiyê de bijîn. Ez dibêm ev wesiyeta te ye li me hemiya. Ji ber wî ji malbatê re dibêjim, xema nexwin. Ew li gorî dilê xwe jiya. Jiyana wî bi rastî jî bijartina wî bû. Xebitî ji miletê xwe re heya dawiyê. Xwezî bi hemî kesê wisa. Hemî cangoriyê vî welatî ji bûna ku hûn jiyanek aram bijîn yek rokî nefikirîn. Ne gotin ez, gotin em. Gere em tev vê nêrîna wan re bi rêzdarî nêz bibin û em bêjin em ê sibe roja xwe bi destê xwe ava bikin. Car din ez yek bi yek malbatê cangoriya dibêm bila serê gelê Kurd sax be, Xwedê sebr û aramîkî di dilê we ke. Ez zanim êşa we kûr e, lê êşa we êşa me hemiya ye. Car din ji hewa. Malbata hevalê Salih re jî dibêjim, serê we hemiya sax be, lê Xwedê ne ewladê we, ne bavê va zaroka tenê, ew hevalê me bû, rê hevalê me bû, birayê me bû û pêşevanik me bû. Mekanê wî bihişt be, ciyê wî ronkayî be, nûra Xwedê Teala li ser be. Car din ez dibêm hûn tev her hebin. Bi xatirê we mala we hezar.